Rastî ketina rejîmê qonaxekî gelekî dîrokî û giring e ji bo gelê Sûrî, ji bo Sûriya bi giştî ji ber rejîmek û sîstemekî ku bi dehê sala hukm kir ev welat di nava çend roja de hilweşiya û tune bû. Hem sazî tune bûn, hem hêzê leşkerî tune bûn, hem siyaset bi giştî heta Beşar Esed ji welat hemû jî baz da. Ev na qonaxekî gelekî giring ji bo Sûrî derdixê pêş. Ji bo wilo em karin bêjin ku êdî Sûrî ji nû re xwe ava dike. Yanî ji nû re pêvajoyekî nû ji bo Sûriyeya nû dest pê kiriye. Bêguman li piraniya herêmê Sûrî niha sazî nînin. Kar nabê, xizmet nabê, hêzê parastinê cêş nîne. Yanî êdî em dikarin bêjin nava valeyekî gelekî mezin de jiyan dike. Bêguman vê rejîmê bi xwe re bi çûna xwe re valeyekî gelekî mezin çêkir. Bi dehê sala jî ev rejîm li ser singa gelê Sûrî li ser hemû pêkhateya zilmekî mezin jî dida meşandin. Yanî hem bi kuştin hem bi siyaseta qirkirinê ya înkarê li beramberî gelê Kurd bi taybet li beramberî gelê dîtir û ji bo her kesî jî zalimekî mezin bû. Ev na tiştekî bi rastî gelekî mezin e ji bo gelê Sûrî. Ji bo wê em dibînin di nava civata Sûrî de, di nava gelê Sûrî de bi giştî kêfxweşiyekî mezin derkete pêş. Bi bi jimarên gelekî zêde derketine kolanan, kêfxweşiya xwe dana nîşandan û bi çûna vê rejîmê re jî her kes jî çaverê ye ku guhertin û veguhertinekî gorî hêviyê gel, gorî azadiyê, gorî demokrasiyê, gorî wekheviyê pêş bikeve. Ji bo wê yanî em dikarin bêjin Ev dilşadbûna hana taybet ji bo çûna Beşar bû. Wekî dîtir hinek hêz dixwazin ku vê kêfxweşiyê bixine xizmeta siyasetê xwe de. Bêguman Heyet Tehrîr Şam niha hêzekî leşkerî ku piraniya herêmê Sûrî girtin. Niha xwestin ku hinekî vêna îstîfadeyê jê bikin. Belkî ne ji bo xatirê piştgiriya wa bû. Lê gelê Sûriyê bi giştî bi çûna vê rejîmê re ev kêfxweşî nîşan da. Her wiha Heyet Tehrîr Şam ya ku niha ev çend roj e li Şamê ye û hinek gav Ji bo xatirê hikûmetekî demkî, întîqalî, hinek tesrîhat û hêzê wanakê eskerî hene û hinek têkiliyê diplomasî jî pêş ketine. Yanî weke ku tê naskirin yanî hêzekî îslamî ye. Xelfiya wanakî xelfiyekî girêdayî Qaîdê ye, dîrokekî wa kesa wa hêza heye. Ev na jî metirsiyekî li ba gelê Sûrî û gumanekî çêdike bi rastî. Yanî gumanek heye gelo wê ji bo xatirê Sûriyeyê nû wê çi bêjin, wê karê wanakê li ser erdê ji bo Sûriyeyê nû wê çi bê. Ev na şek û gumanên ku niha di nava gel de hene. Bê guman tirs jî heye. Yanî di nava gelê Sûrî de tirsek heye gelo wê ber bi ku ve herê yanî. Bêguman hinek guhertin çêkirin belkî navê xwe guhertin belkî hinek nerînê xwe ji bo hinek tişta dana guhertin. Meselen Ebû Muhammed Cewlanî navê xwe xiste Ehmed Eşera ji bo pêkhateya hinek gavê erênî, hinek tesrîhatên baş. Bêguman ev tesrîhatê ha taybet ji bo gelê Kurd jî em karin bêjin erênî ne. Yanî dewam bike ji bo xatirê em karibin xwe bidê qebûlkirin. Bêguman gerek em hişyar bin ku ev gelê ku derket ne ji bo xatirê piştgiriya we ye, bi qasî ku ji bo ketina hikûmet û rejîma Beşar el Esed e. Di vir de gelek nîqaş û nerîn hene. Bêguman ya herî xeter tê de. Destwerdana dewleta dagirkeriya Tirka ye. Yanî weke ku em dişopênin êdî Tirk hem tesrîhatê we li ser devê Erdogan û rayedarên Tirka hem hatina Wezîrê Xariciyê wê îstixbaratê yê Tirka ji bo Şamê hem şerê ku niha li beramberî herêmên me dest pê kirine yanî li Kobanê li Menbic ev na hemû di vê pêvajoyê de Şerekî li beramberî herêmê me xeteriyekî mezin bi armanca tinekirinê didine meşandin. Ev na gorî min xeteriya herî mezin destwerdana Tirka ye. Yanî Tirk gereke mudaxeleya Sûrî nekin, destê xwe dirêjî wê nekin û nebine hêzekî ku zextê li ser wan ke bike û bi rastî jî ev cihê metirsîdariyê ye, cihê gumanê ye ji bo me û niha jî em dibînin. Yanî çawa ku Tirk nikarin pirsgirêkê xwe çareser bikin, Tirk berî niha piştgiriya çeteya kirin, herêmê me dagir kirine, niha Tirkiye dagirkerê xelka Sûriyeyê ye. Her wiha bi bi milyonan Kurd li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê hene mafê wan nake nas nake. Bêguman wê wê helwesta Tirkiyeyê ji bo xatirê gelê Kurd li Sûriye yan jî gelê Sûrî wê çawa bê bêguman wê dewletekî demokratîk qebûl neke, wê mafê gelê Kurd qebûl neke, wê hewl dê ku hemû şêwaza Sûriyeyê nû Kurd tê de tune bin. Ev na metirsî ye û bi rastî em dibînin niha. Di nava rojevê de û gorî helwestê wan e. Wekî dîtir tiştê ku wilo di rojevê de ye pêwîst e mirov binirxênê. Yanî rojevekî germ e her kes niha dişopênê, her kes li Şamê çi dibê dişopênê, tesrîhata dişopênê û dibînê gelo wê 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 herem û Sûriye ber ku ve wê wê herê yanî. Ev jî pêwîst e zanabûnekî wê hebe ji ber di nava wê de şerekî gelekî taybet û giran tê meşandin. Yanî di nava ketina çûna beşar de ji bo ku pêkhateyê herêmê taybet Kurd û Ereba berdine hev hewldan çêbûn. Bêguman Rejîma Baas zihniyetekî erûbî, yekî muteasib, yekî qewmewî bi xwe re hêla. Evna jî siyasetekî bi dehê sala ku rejîma Baas ya Esed li Şamê dida meşandin ku Kurd û Ereba berdê hev, ku pêkhateya berdê hev du û em dibînin ku di nava Sûriyeyê de Ev pêkhate hemû di tevî ku tekoşînekî gelekî dirêj jî dana meşandin, hatine kuştin, hatine girtin, şehîd ketin, bedêlê mezin jî dan, lê rejîma Şamê ti maf neda wanakê. Di vir de ev şer niha dewam e. Yanî taybet Tirka xwestin fitneyekî di navbera Kurd û Ereba de çêbikin, taybet li menatiqê wekî Reqayê, wekî Dêrazorê. Dane nîşandan ku wela qaşo li vê dirê Kurd hukm dikin, gereke li beramberî Kurda rabin, gereke wanakê qebûl nekin û ewna jî bi riya wanakê jî hewl dan ku derbasî herêmê bibin û tevlîheviyekî çêbikin. Evna hişyariyekî gelekî muhim e. Taybet navbera Kurd û Ereba de pêwîst e em vê nakê bibînin û projeya me siyaseta demokratîk û biratiya gela ya ku me di herêmê de dameşandin bêguman rê li pêşiya va tişta digirê û ne tenê di rewşên herî giran û zehmet de li vê derê pêkhate bi hevdû re jiyan kir, li vê derê Kurd û Ereba bi hevdû re siyaset kir, şer kir, berxwedan kir û bi hev re şehîd ketin û xwediyê vê projeyê ne. Ev yek xalekî gelekî giring e ku di vê dema niha de em tê de hişyar bin û em bibînin. Wekî dîtir yanî ji bo gelo wê çi bibe? Yanî ez bawer im belkî niha di nava civata me de hinekî wekî tirsekî jî heye, gumanekî heye gelo wê ji bo xatirê Kurd bibine yek, ji bo xatirê Şamê wê rêvebiriya xwe ser wê çi helwesta wê nakê bê. Di vir de yanî gelekî muhim e ku em zanibin li pêşiya me merheleyekî întîqalî heye. Yanî Hêzên ku niha li Şamê ne hêz nîne şer'î ne. Ew xwe jî heta niha di qayîma Irhabê de ne. Biryarekî jî destê wa de nîne ku heta qebûl û neqebûlkirina hêzekî dîtir. Bi qasî ku tiştê ji wa tê xwestin ku rê li pêşiya hemû pêkhate û hêzan vekin ku hemû Sûrî beşdarî pêvajoya li pêşiya me ya avakirina Sûriyeya nû bibin. Ev gelekî giring e û gerek em zanibin ku demê jî dixwaze. Yanî guftûgo dixwaze, nîqaş û hîwar lazim e. Di navbera hemû aliya de ji bo xatirê destûra nû, ji bo xatirê hilbijartina, ji bo biryarên Neteweyên Yekbûyî 22 54 pêk werin. Ev Hemû bêguman pêwîst e beşdarîbûnek tê de çêbibe, nîqaşek tê de çêbibe. Bêguman Rêveberiya Xweser hêzên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji bo vêna berî niha jî û niha jî raya xwe zelal gotine ku em vekirîne ji bo xatirê em beşdar bibin, em jî parçeyekî ji Sûrî ne, em jî Sûrî ne. Ji bo xatirê Sûriyeyê me jî tekoşînekî demdirêj daye meşandin û herêmê me bi rastî jî bûne hêvî. Gelê Sûriyeyê bi giştî li herêmê me jiyan dike. Wekî herêmên aram, wekî hêzên li vê derê ku rêvebiriyê singa xwe ji bo gelê Sûriyeyê vekir. Di vir de gelekî muhim e ku em bêjin me Mînaka Sûriyeya nû yan jî ji bo parastina xaka Sûriyeyê me li vê derê projeyekî gelekî giring daye meşandin. Di vir de yanî em bêjin êdî pêwîst e ev Pêvajo ji aliyê civakê de, ji aliyê her kesî de jî bi were dîtin. Vir de bêguman em bi bangawaziyê gelê xwe re ne. Yanî bêguman her kes, her gel, gelê me hemû bi giştî niha daxwaziya yekîtiyekî dike. Bêguman ev yekîtî pêwîst e li ser hinek bingeha bê. Yanî hêzekî mezin heye li vê derê. Hêzên Sûriyeya Demokratîk in, rêvebiriyekî berfireh heye li vir, rêvebiriya xweser e. Yanî gerek e li derdora wê di qenaetên de em em bibine yek. Gerek e em xîlafatê xwe em deynine alîkî niha hebûn û tundebûna gelê Kurd di nîqaşê de ye di di Sûrî de û pêvajo derfetekî mezin vekiriye ku Kurd karin bi hêz tê de beşdar bibin. Yanî Amadekariyê zêdeyî 13 sala li vê derê ji bo wî rojekî wiha ye. Em jê re amade ne, em xwedî siyasetekî demokratîk in, em xwedî destkeftiyê mezin in û ev destkeftî û siyaset bi hezarê xort û keçatê de şehîd ketiye yanî. Ji bo wê gelekî giring e ku Kurd li ser yek dilî, bi yek destî beşdarî vê pêvajoyê bibin û hewldanê me heta dawî hebin ku her kes jî werê beşdar bibe. Bêguman kesên zeyîf ku herine Şamê, herine pêvajoya siyasî ew kes wê wê nikaribin ti mafa bêne ji bo gelê Kurd. Yanî mafê gelê Kurd bi rêxistinkirin, bi hêzê, bi bi li ser erdê bi waqeyê heyî wê wê werê cêbicêkirin. Ji bo wê yanî gelekî muhim e ku pêvajoya werê em newlo bi lez Û bi vê siyaseta ku niha li ser ser Kurda yan jî li ser civatê di riya meselê tewasilê îctîmaî de yan di riya înternetê re yanî wala qaşo niha ye û gerek e xilas bibe. Ez dibêjim pêvajoyekî gelekî giring li pêşiya me ye. Me xwe amade kiriye, em ne bê hazirî ne. Pêwîst e merhela întîqalî, nivîsandina destûra Sûrî, hilbijartin heger di Sûrî de çêbibin, evna gelekî giring e ji bo me. Xeterî heye, xeteriyekî ku bi armanca tinekirinê heye. Bêguman dewleta dagirkeriya Tirkan li xwe ye. Yanî niha xeterî li ser Kobanê heye, niha êrîşê Tirka hîn nesekinîne li ser Pira Qereqozaqê, li ser Seda Tişrînê û li ser devê rayedarên wan gef û şer dixwazin yanî hewl didin ku me tine bikin. Ji bo vê yanî ême bêguman gerek em amade bin. Ji gelê me tê xwestin ku li derdora hêzê xwe bibine yek, seferberiya heyî her kes tevlî bibe û em rê nedin. Em rê nedin ku kes were îtifaqa me jî xirab bike, kes were herêmê me jî ji îstiqrara wê û rastiya wê nake cuda bide nîşandan. Ji bo wê rastî yanî qonaxekî gelekî giring e. Em ji siyaseta xwe, ji rêveberiya xwe, Ji gelê Kurd em bawer in ku wê karibe di vê qonaxê de. Encamekî baş bigire û mafê gelê Kurd û Sûriyekî demokratîk ji bo her kesî were ava kirin.